Endama Fermandariya Giştî ya Qesedê û YPJ'ê Sozdar Hacî axivî û behsa peymana yekê Nîsanê û êrîşên li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û mîrasa têkoşînê ya ku bi pêşengtiya YPJ'ê hatiye avakirin kir. Sozdar Hacî diyar kir ku divê hemû pêkhateyên li Sûriyê bi nasnameya xwe bijîn, her wekî ji bo tevahî gelan hêviyê xwe yê jiyaneke azad û demokratîk ji bo sala nû anî ziman. Li ji bo Şêx Meqsûd Eşrefiyê jî hevpeymanekî hate îmzekirin û îlan bû ji her kesî re ku wê Şêx Meqsûd Eşrefiyê du harên Helebê ne, yê bajarê Helebê ne. Me li hev kir ku em quwetên eskerî dervayî yê ewlehiya hundirîn li wê derê kesek nemîne ji xwe me gav avêt. Me hevalên me yên ku wekî Qesedê tên naskirin yanî ji komandos bigire ji hevalên me yên herêmên derve çûbûn wekî teqwiye ji bo Şêx Meqsûd Eşrefî wana hatin kişandin û pêş çavê her kesî ve wana hatin kişandin. Ev îtîfaqiyana hemî jî hatin paşçavkirin. Yanî evna ne Qesedê kirine. Me niyet bû ku her kes tê de hazir bibe ku destûrek were çêkirin ya lijne çêbibin. Ne tiştekî ewqas ecele bû. Diyar bû ku destûra xwe amade kirine piştî hema piştî hevpeymanê bi du roja mane ne maqûl e mirov du roja de destûrekî çêbike. Ew çi destûr e ku du roja de were çêkirin yani. Û û viqa tiştên ku te pê soz dayî Te te li ser yanî ew avêtî tewqîa xwe avêtî yanî. Hevpeymanekî bi vî awayî te çêkirî pişiya tevayî dinyayê de. Tu çawa dikarî hundirê du roja de wê yanî paşçav bikî û û destûrekî îlanekî ji destûrekî re were çêkirin ku yek ji van tiştan tê de ney. Yanî el esas meclisekî, perlemanekî ê Sûrî her kes xwe tê de temsîl bike, niştîmanî bê, Her kesî hemêz bike were çêkirin ka? Yanî ew ji xwe ji xwe nêrîn nehatin girtin. Hilbijartinên demokratîk gerek behtana çêkirin, gereke her kesî cihê xwe tê de bigirta û û evana temsîla hemû gel bikirana. Heremên me jê derxistin, heremên Swêda jê derxistin û hilbijartinekî wekî tiyatro yanî mesrehiyekî bi rastî hate çêkirin. Banga me ji bo hemû jinan xwe baş rêxistin bike, tevlî xebatên rêxistinbûyînê, xebatên komîn, xebatên Bi azad jiyankirinê, bi rengekî demokratî jiyankirinê, avakirina vî welatî de, avakirina pergalê de ku cihê xwe bigire. Bi hêviya salekî azad, bi hêviya salekî bê şer, salekî ku di hundirê aşitiyekî mezin de, lihevhatinekî mezin de bijî ji bo hemû gelê Sûrî. Em hêviya me bi vî awayî ye û em ê ji bo wê bixebitin. Ji ber ku armanca me Sûriyekî demokratî ê ku her kes temsîla xwe tê de bibîne, ev ya em wek xeyal nabêjin wê pêk were. Em pê bawer in, em ji bo wê jî em ê tekoşîn bikin û ji bo tevayî gel salekî bi hêviyên mezin ê aşîtiyê dixwazim.